Dîrok ne tenê peyveke. Heta tu bêjî bes bîranîn, heta tu bêjî bes zor û zehmetî, berxwedan û mîmarî. Bajar bi mîmariyên dîrokî tên dorpêçkirin. Dîrok di hemêza bajaran de têparastin. Mirovahî bi dîrokê mezin dibe, pêş dikeve, serbilind dibe. Li Bakurê Kurdistanê yek ji bajarên bi mîmariyên xwe yên dîrokî bi nav û deng bûye bajarê Amedê ye. Mirov berê xwe bide kîjanan yê bajêr mîmariyên dîrokî mirov pêşwazî dikin û hin ji wan jî mazûvaniyê dikin. Serderên ku ji derveyî bajêr hatine, rasterast berê xwe dane van mîmariyên nuwaze. Mîmariya nuwaze çargoşê hatiye plankirin û di nîvê wê de hewşek û hewzekî biçûk heye. Xana bi heybet bi giştî sêqatî ye. Jêrzemîna xanê ji bo hespên bazirganan hatiye çêkirin. Ji ber vê yekê cihekî têra xwe mezin û fireh e.